Serkirdeyên Partiya PYDê herdem redkirina xwe ji avakirina dewleta Kurdî re diyar dikin û tenê tekeziyê li ser ummeta xwe ya demokratîk û federaliyeta ku tu navê Kurdî tê de tune ye dikin. Hevseroka Encûmena ku nav lê tê kirin Sûriyaya Demokratîk ku di heman demê de serkirdeya TEV-DEMê ye Îlham Ehmed dibêje ku avakirina dewleta Kurdî ne di stratîciya wan de ye û serbar dike ku dewleta Kurdî ya serbixwe hêviyên Kurdan di azadiya civakî de cîbicî nake û ew gotogotên derbarî hewldanên Kurdan ji bo ku ji dewleta Sûrî cuda bibin red dike. Îlham Ehmed serkirdeya TEV-DEMê di hevdîtinekê de li gel rojnameya El Ereb re ragihand ku tu sînorên siyasî di navbera Kurd û Ereb û pêkhateyên din nayên dirustkirin û ew tekeziyê li ser federaliyeta xwe dikin ya ku navê wê Federaliyeta Rojava û Bakurê Sûriyê ye û tu navê Kurdistanê tê de tune ye. Îlham Ehmed da zanîn ku dibe di pêşerojê de navê her yek ji Sûriyaya Demokratîk û YPG bê guhertin li gorî pêwîstiyan. Ji alîkî din û tevî vekirina dergehê Sêmalka di heştê vê mehê de li ser biryara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, lê Îlham Ehmed di wê hevdîtina xwe de li gel rojnameya El Ereb re dibêje ku Barzanî rola wî di ferzkirina dorpêça aborî li ser Kurdên Sûriyê heye. Her wiha beriya 10 rojan jî Hevserokê Partiya PYD Salih Mislim ji rojnameya Sabah El Cedîd ya Iraqî re ragihandibû ku demê dewleta netewî çûye û divê Kurd baş bizanibin ku Bexdadê dergehê îstratîcî yê Kurda ye li her çar parçeyên Kurdistanê. Her di wê hevdîtina xwe de Salih Mislim gotibû ku felsefeya wan li ser bingeha prensîbên pêkvejiyanê ye û ew dewleta netewî red dikin.